مامۆستا مرحبا بخێرەتی سەرچاوان هەنج بخێراتن سپاس. دەشتازیم تازن ئیرۆلێدە پێشەنگا پرتوکی کوردی بەبووە li gor we weke bêjin xwendevanekî Kurdî û yekê Kurdî li alaqedara tê çûwa tê pêşenga pirtûkên Kurdî. Yani Türk nasnameya gelan yani diyardaki yani têde hemû beşên jiyanê tu berê xwe dîvan stantana tarîxin, folkloran her tiştin. Lê ez tişkî bêjim de mesela em bêjim Batman nüfusa Batmanê 500,000 ser 500,000 reye tu hemî berê xwe dî min mixabin yani em nikarin bêjin stand wisa zindiya xelkê eleqa dibîne ji ber ku ev mes medya, telefon, internet ev medya civakî mala dünyayê qira kiriye. Yani her tişt bûye em bêjin şexsî herkes bi wê ve telefona xwe ve mijûle eleqeye bazara îro ya vê pêşengehê cî xemû daxê ye. Ji mawsa yekî gol ser çanda Kurdî taybetî ser tiştê kültûrî û dixebitin mawlo nas dikin. Yani mesela tiştê kültûrî ji lê de hatima revekin weke pêşengê de bêşeke tiştê kültûrî ji hebine ê çandê ji hebine û ê weke dixebitin jî karîban ev diyarê millet kirbanî çawa bîlgora we. Wê zindîtir bana wê pêtir mesaj bidaman gel daha dê xweştir elbette dê baştir bana. Yani tenê pirtûk wek kêm ma yani mesela me bevder pêşenge ama pêşenge tiştê çandî jî hebane wek bêjin cil û bergê Kurdî kî û insanake gelekî dixebitin an bêjin alavê Kurd kartênin ji weke bêşawê bas dikim. Mesela vir bana wek hûn bêjin ê baştı çêvê. Elbette yani wê em bêjin peyama xwe bidane hinek ev gelê me evên ku em bêjin ji dervê vê çarçova rewşenbîrî. Em bêjin mirovên me yên ji rêzê em bêjin ewane jî wê bihatiban li vê derê wê bikişandin ar vê derê daha zindîtir bû dewlementir dibû. Belê. Spas ki mamosta ji bo ve gelekî daram malata ve. Sağ ol, spas.